Êdî rewşê bikin. Helbete di çarçovê rewşa ku heye çend rojên şerekê dijwar heye. Ev şere bêguman li deverekê qetîs nebû êdî bi berfireh bû. Her çend e rêkeftin hebû ku deverek bihête çûlkirin ji aliyê Esedê ve lê hêjta rêkeftin hêjta dever çûl nekirî hêzên hikûmeta Sûriyê ew grûpên cuda hatin hêrişekî gelekî tund kir. Ev hêrişa ne rawest ke her hat û hat û hat êdî gelekî bi berfirehî hat heta geşke Reqayê û Dêrezûrê û hevsengiya hêzê bi temamî guhart ku guhartina vê hevsengiya hêzê li ser erdê teweqatê di kesê de nebû bi taybetî ew ê çavdêriyê rewşê dikin. Ji ber ku li gor ewan digot, Hesedê hêzeke rêkxistiye û bi 10,000 çekdarên wê heye, çekê pêşketî heye, Emrîka û Koalîsyona Nêvdewletî rahênan pê kiriye gelo bi vî awayî bû tewazina meydanê hate guhartin û rêkeftineke bi vî awayî li pey bûye. Belê temaşevan hêja. Birêz Rostem Mehmûd, nivîser û vekoler niha li stûdyoyê mêvanê min e. Kayk Rostem hûn bi xêr bên. Xêra Xwedê spas. Ev ê rêkeftina bi lez û bez û nava rûkê nûê tu çawa dibînî gelo? Yanî ji layekî de baş e ku aştîkê bidamezrêne di Bakur û Rojhilatê Sûriya de û di hemû Sûriya de. Kurd rojekê ji rojan nebûna layingerê şer û xwîn bi bi têra xwe û ziyad Kurdan li hundirê Rojavayê Kurdistan û li hemû Sûriya xwîn rijandin 15 sal civata me yî civata me yî Kurdî li wê di rojane di astengiyek mezin de bû li dijî xwîn û şehîd 15,000 şehîd û şehîdê me hene ê ku herî qehreman herî ciwan keç û xortê me hene ku ev li hevkirin Wê gola xwînê rawestîne zor baş e. Duem, evaya tîne ziman yek ji armancê Kurdê Sûriyeyê dîrokî bû. Rewşa me li Rojavayê Kurdistanê ne weke a Başûr bû, ne heta weke a Bakur bû, ne heta weke Rojhilat bû. Demografiya me taybet bû, cîografiya me taybet bû. Tundrewiya dewleta Sûrî û êlîtê dewleta Sûrî jî taybet bûn. Gava ev lihevkirin tîne ziman hebûna miletê Kurd li vî welatî. Zimanê wana heta ana heta şwênekî pê mûr dike hebûna zimanê kurdî, xwendekarî bi kurdî ev e gaveke dîrokî ye ku mafê kurdan, wekheviya kurdan û ereban li wî welatî bîne ziman. Silî sêyem ev lihevkirin kurda ji holê dernaxe bi wateya siyasî. Ji ber ku gi til hûrguliyê wê temaşeyê ke dibêje divê qesedê û dewleta Sûrî ser va xala wa bikin ev endam bibin endamê Leşker û Wizareta Navxwe Sûrî divê taybetmendiya herêmên Kurdî bêne ziman yanî ev jî hemû destkeftinek ji Kurd e. A çara keko bes ez vê sircê bêjim. Erê beriva jî vê li hevkirinê çi ye? Yanî ez te ana got em bêjin li hev nekirin û rewş wek xwe berdewam kir. Bereva jî wê çi ye? Bereva jî wê şer e û kuştin e û xwîn e û diyar e ku Sûrî bi giştî ez Nav civata siyasî Sûrî de me, civata komelayetî Sûrî. Yanî Sûrî çiqa nakokiyê wana hebin, ê îdeolojî û heta ê taîfî û heta ê herêmî jî. Lê mesela ino Kurd herêmekî wana heybe û otonomiya wa hebe û Kurd xwedî çek û silah bin, ev giştik li ser yek rayê ne, qebûl nakin. Madem em dawî 10 ji sedî ne, 15 ne, em nazanim çend ji sedî ne, Em nikarin berimbarî miletekî bisekinin. Lê Kek Rostem di çarçovê van guhardinên Sûriyê de ku 10-11 sal e hene êdî Kurd li wir bûne xwedî statuyekê, xwedî dîfaktuyekê, êdî hêza wan hebûye di çarçovê vê hêzê de bêguman xwe parastine, deverên xwe parastine û ew guhartinên hatiye kirin ku guhartinekê netebîî bûye tu zanî jî HTŞê çû bû desthilata Sûriyê Ehmed Şer li Idlibê çûwêrê henî ev eqliyete tirs li vê eqliyetê ye ku ev eqliyete bi tawekê mafê Kurdan qebûl nake dibe xirabtir li caran bi serî bîne. Eger hêza te nema ser erdê ev hêzên ku heye tu zanî çiqas tînî xwîna Kurdan e. Tirs li vê yekê heye. Bila divê em du tişta ji hevdu cuda bikin. Erê. Yekem jê ev ne cara yekem e di dîroka Kurda de rewşin taybet dibin destkeftiyê wana, dûra ew rewşa way taybet dest diçe. Me bo her dubare dibe. Yê dubare dibe ji ber ku ciyosiyasiya Kurdistanê wilo yê rewşa hevgirêdanê navdewletî ê dewletê zulhêz wilo yê. Kurdistana ev Komara Kurdistanê di sala 46 a di rewşeke di wiha damezrandin. Sovyeta Bakurî Îran destgîr kirdibû, Brîtanya Başûrî Îran dewleta navendî Îranî têk çûbû, şahê Îranê Mihemed Rida Behlewî kiçkola bû bi emir nehatibû. Komara Kurdistan di wê rewşê de hate damezrandin. Lê gava şerê cîhanî duwem tewaw bû, dewletan li hevdû kir. Qebûl kirin dewleta zulhêz vegere a a Îranî ê Kurdistan têk çû. Ê çi bikin yanî rewşa Kurda wilo ye. Çend cara şoreşê Kurdan li Bakur gelek şiwên bindest xistine. Kurdê me yê Başûr çend cara Kerkûk Kerkûka bindest bi destê xwe xistine. Lê gava rewşa herêmî û navdewletî tê guhertin, em ne mecbûr in biramberî gola xwînê bisekinin, em bêjin xelkê me heta na çêne. Ew siyaset nîye. Siyaset ku ti pêşî berpirs be li ber xwîna gelê xwe, li ber rewşa gelê xwe. A duwem, beşê duwem ji pirsê. Rast. Zor tundrew in, zor Dijminayîk wa bi Kurdar heye. Dixwazin dixwazin Kurda ji holê hilînin. Lê em li vê dê çênabe bêdeng bin ser sê asta. Kar pêşiya yanî karmendî siyasî Kurdî Sûryane û lîderê civatî komelayetî. Yekem divê zû bilez em bînin ziman. Em bêjin ew qad derewê ku propaganda li ser dibû li Kurd veguhêzin, Kurd dixwazin Sûriya perçe bikin, Kurd dijminê Ereban e hemû derew in. Kurda qebûl kir divê karekî cedî li ser mîdya Kurdî, li ser şeqama Kurdî, kolana Kurdî, li ser karmendî siyasî di van roja de bên kirin, ewaya ji holê bê alî. A duwem em bêjin. Ev xelkê ku berpirsê vê lihevkirinê ne, Amerîka bi taybet, divê bi rastî garantîk bide bi ziman, ew ê Fransayê bînin ziman bêjin parastina gelê Kurd li va herêma Kak Rûstem min gelek pê xweş e tu wisa tavî ji ber ku rewşeke yanî ne cî de yanî bi qeder ew rêkeftin hatiye kirin her kesê dizane bi qeder xwasta Kurdan, pirsa Kurdan, dîroka Kurdan qurbanîdana wan niye. Lê ji ber ku heta bêguman Raya Giştî ya Kurdistanê niha di bin barekê derûniyê tund de ye, heta şerekê pîskolojîk ê îlama erebî ya dijwar li ser Kurdan heye. Min pê xweş e tu wisa hîviyan didey, tu kesekî baş rewşê fam dikey. Serok Barzanî jî gelek caran dibêje sed salên gotûbêjê baştir e saeteka şerkirinê û rolê wî jî bi bandor hebûye helbete li dûr vê yekê. Kewata tu nabînî gel û ev e destpêkek e di çarçovê vê rêkeftinê de êdî hêdî gotûbêj dêne kirin, dibe xal bû bêne zêdekirin, xal bêne kêmkirin, xal ha bêne rakirin ji ber ku ev e destûrek nîye, ev e tiştekî tesbît nîye yê konkrêtî bî. Ez wek gêncekî ew ne gêncekî piyawekî kurdî rojava rojava ez dixwazim bînim ziman Yanî tiştê ku Serok Barzanî pê re bû cihê bejntewandinê ye û spasî ye. Rast e wek lîderekî kurdî dîrokî erkî wî na ye. Ew berpirsayetiya wî û bavîtiya wî na ji her çar perçê Kurdistanê re, ji prosesa siyasî li hundirê Bakurê Kurdistanê, ji rewşa siyasî Kurdê Rojava heta Kurdê Rojhilat jî rast e erkê xwe radibe. Bes cihê hurmet û rêzdarî ku teybetmendîke Kurdê Rojava vêna bi giranbuhayîk mezin dibin. Îro rast e, divê ew tiştê ku hat ziman ku me ew pela şer û veguhêzandinê û teybet me derbas kir, îro em çi bikin? Qedera me ye ev dewleta me yê Sûrî ev rewşa yê me ye. Divê em baş îca derbasî yanî yariya siyasî bibin di hundirê Sûriya de, em yarî bikin, guftûgo çêbibin. Îro em 15 sala li Sûriye karê siyasî kiriye, her timî em li hewa bûn. Nigê me li erdê nebû. Ne hebûna me yî a kultûrî, ne dustûrî, ne qanûnî tune bû. Îro Kurdê Sûriye nema di wê rewşê de. Îro dewlet dibêje Kurd li Sûriye hene, mafê Kurda heye, zimanê Kurdî cihê rêzgargirtinê ye. Divê em hemû kar li ser bikin û em bizanin di êlîtê me yî yani di efwan du du piştgîrê me ew hevalê me wek Kurd di hundirê Sûriye de taybet hene. Yekî yekem berê Sûrî giş Wek dewlet û wek milet hêdî mesela kurdî fêm nedikirin û daxwaz nedikirin û nîqaş jî nedikirin. Îro hemû xelkê kêmjimar di hundirê Sûriya de, Xiristiyan û Elewî û Durzî hemû alîgerê Kurdan in ji ber ku berjewendiyê wa û berjewendiyê Kurda yek in. Ji xeynî wan a hemû qewetên demokratî îro di hundirê Sûriya de ew şirîkê Kurdan e ji bo avakirina dewletek medenî demokratî. Ji bo wilo divê Kurdê Sûriya wê pelê biguherin îro weke Kurdin Sûrî kar bikin. Ew taybetmendiya xwe fêm dikin, rewşa xwe, as kî kijan astê, ciyosiyasiya xwe di hundirê di hundirê yariya Sûrî de, di hundirê nexşa Sûriya de fêm bikin û ser kar bikin. Û bêguman Serok Barzanî ji vî alî de ji deqa yekem de gava rejîma tundrewî Be'sî rox di hundirê Sûriya de ket. Timî dibêje dibê divê Kurdê Sûriya wek Kurdî Sûriya tevkîl bikin. Yanî ti nemûnekî din nedin ber çavê xwe. Timî ser vêna yanî Elbete Serokê Sûriyê bi xwe jî spasiya Serok Barzanî kir, Trump kir û Macron jî kir. Em ê behsê girîngiya welatên garantîkar bikin, taybetî Fransa û Amerîka heta welatên Ewropî jî. Gelo bi ya te her dê wisa rewşê li ser erdê bi cî bêlin ku ew rêkeftin ji aliyê şemê bawekî dî bê telikdan an her dê li ser xetê bin heta ku êdî rewş asayî bibe mafê Kurdan wisa nêne binpêkirin? Ana berjewendiyê wayî dewletî yanî gelekî di bakurî Sûriya de hene. Ev herêma di navbera Heleb û Mûsil de timî herêmek tundrewî dirust dikey û berjewendiyê wanayî bimînin û Kurd wekî wekî qewetên sekûler wek Kurd Başûrî Kurdistan ji xwe re wekî elît wek helîfekî dibînin wê dê jî Kurdan wek helîfî dibînin. Li ser erdê bin bi taybet dewletê Ewropa û Fransa zor tiştekî bi wîlayî dibîne dibîne divê ew herêm bê parastin ev zindanê DAIŞ wana ji dest nerin û Kurd bimînin wek yanî layekî Xwedî rol û xwedî xwedî hebûn lê çi qeysî layê Şamê û ev xelkê ku li ser erdê ne bi a Şamê dikin nakin ew cê pirsek mezin e. Yanî mirov bawer nake yanî 100% xelkê li ser erdê jî bi layê Şamê dikin. Çitê ku Latqiyê û û û çiyayê Durziya dibû diyar bû ne her tişt di destê Şamê de ye. Kesin hene li ser erdê tişt nadi dikin. Bes çi qeysî ew dewletê garantor li ser erdê bimînin û rewşa xwe berdewam bikin, awaya wê bêtir ji berjewendiyê Belê kak Rustem, ez ê pirsyareke şekem hinekî dirêj kem ji ber ku tu hindekî qehwa xwe vexwî, hêjta sar nebûye. Helbete şirovekar gelek hene, behsê komeke pirsan dikin. Bo nimûne behsê rêkeftina Parîsê dikin. Rêkeftina navbeyna Îsraîlê û Sûriyê çêbûye, Tirkiye jî tê de beşdar bûye, Fransa hebûye, Emrîka hebûye. Dibêjin dibe ev rêkeftina bi xwe bêguman destpêşxer be. Tirkiye, Sûriye tenazul beşekê welatê xwe kiriye. Sexmeratê hindê ku aha awahî bakurê rojhilata Sûriyê çêbibe. Bandoriya van welatan van guhartinê li deverê gelo? Yanî Sûrî dîrokî welatekî biçûk e di nav welatên mezin û zulhêz de. Yanî tu li nexşa Sûriya temaşe dike, Tirkiye jê meztir e, Iraq jê meztir e, Siûdî Erebistanê jê meztir e û Îsraîl gelkî jê zulhêztir e. Avaya wek xelekekê di nav va dewletê herêmî de ye. Dawud Ji ber hindî jî rewşa wê heta niha wisa ye çareser nebûye. Dawud Oğlu di kitêba xwe de zor vî tiştî yanî şîrove dike. Kitêba îna şîrovekî tarîxî ji rola Sûriyayê dîrokî ve lê dibe. Ji bo wilo her tiştê di hundirê Sûriya de çêdibe. Rola dewletê herêmî ji rola ekterê navendî gelekî bêtir. Bêguman berjewendiyê Îsraîl di hundirê Sûriya de hene û berjewendiyê Îsraîl diyar in yanî divê divê hebûna Tirkiya zêdî sînorê Hema derbas neke. Divê dirûz bên parastin. Divê rengê sîstema ku li Sûriya çêbibe çekê giranî ê stratîcî bi dest nexîne. Divê ew herêma li ser sînorê Îsraîl yanî ne bes agirbest be bê çek be jî çek yanî ti çekê giran lê tune bin. Ala bi alîkariya dewletan Ereba û piştgiriya Tirkiye ji rejîma Nehre ev hemû xal pêk netianîn. Hêdî hêdî daketin heya giyan va xala. Lê li cem wana pirsik hebû ji Îsraîl timî digotin digot me ev pêk anî. Em wî çaxî azad in hundirê Sûriya de çi çi bikin? Bêguman Îsraîl gotiye ewa karê min nîne hûn çi dikin ez ê ez ê vê de tiştekî bînim ziman. Di 91ê de di konê Sefwan de gava dewleta Iraqî guftûgo li gel Amerîka kir piştî şerê Xelîcî duwem 91ê de wî çaxî raperîn li 14 parêzgeyê Iraqî hebûn. Raperîn li Kurdistan hebû li herêmê Şîa hebûn. Gava ku Wezîrê Bergeriyê Iraq çû mufewedat li gel wan kir, Haşim Sultan, Sultan Haşim, çû go go gor mercê lihevkirina me em çê nabe balafir balafir herin û bên li hundirê Iraqê. Go bes çekê me zor in, em çilo karin balafira pêk bînin hûn ê bihêlin bes em helîkoptera bi kar bînin. Bes hûn muwafeqet kin. Emrîka ewqa mercê ku bo wan danîn hemû ser muwafeqe kirin ji bo vê mercê. Ji bo ew jî vê mercê bînin ziman, bi wa balafira ew raperînê li başûr û li bakurê Iraqê têk birin. Tibî dewletê asteng di rewşê teng de li hevkirinê herêmî û navdewletî dikin ji bo karibin vegerin nav xwe û wek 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 dewlet hemû tiştê bin kontrol û bin destê xwe bikin. Belê kak Rostem, êdî qedera Kurdan ev e, rêkeftina Zehaw hebû yekem car Kurdistan dabeş kir. Erziromiyê ku du hebû, Emasyeyê ku du hebû, Sîver hebû. Saykis Bîko hebû heta dawiyê heve henî berdewam rêkeftin ser hesaba Kurdan tê kirin weke te gotî qedera me ev e ye. Ke hata em ê behsê waqeî bikin. Berdewam Kurd hatine tometbarkirin li Sûriyê heta wezîrê derve yê Tirkiyê jî yê Sûriyê jî ku peywendiyên nan digel Îsraîlê hene. Lê derencam Îsraîl ji vê babetî dûr ket heta hîç daxuyaniyeke ya fermî jî ne sebaretê av serê bakurê rojhilata Sûrî têt. Kewata bû berdewam navê Îsraîlê qedereke şûm li dîv Kurda ve ye weke nuqteyeke zofê û şînda derencam eve ye. Yanî ez bawer nakim kesek di hundirê elîtê Kurdê Sûriya de rokê ji roja pişta xwe baweriya xwe bi Îsraîl aniye. Tiştek li edebê me yê siyasî nîne dibêje Îsraîl karibe li pişt Babeta Kurdî be li hundirê Sûriyê. Em li dervî berjewendiyê giştî Îsraîl in. Em bêtir berjewendiyê giştî Ewropa bo mesela tundrewiyê û terorîstan wana. Lê ev qedera Kurda ye, Kurd miletekî di nav du împeratoriyê dîrokî de ne, Faris û Tirk. Di 700 salê kotayî vana ev herêmê, ev dewletê dora me kontrol kirine û Ereb wek miletekî jimar gelekî pir ola îslamê bi navê wana ye, îdeolojiya îslamî bi navê wana ye. Lê ev nayê ziman ke ku di dîroka Kurda de zor astengê ji wilo zehmetir bûne, Kurda her li ber xwe daye û her her yanî dînamîkê xwe yî tekoşeriyê guhertine. Ti carî miletê Kurd negotiye xilas ez nema karim tişkî bikim. Belê belê her ber xwe dide. Taban hind nûçeyên lezgîn hene. Kak Rostam, Qetar jî pêşwaziyê li vê yekê dike, Tirkiye jî pêşwaziyê li vê yekê dike. Qetar çiqas welatekê cografya xwe ya biçûk lê heymen û karîgeriya wê gelê ser rewşê heye. Ji ber ku ji ber ku dewleta Îran û dewleta Tirk ne cîranê Qeter in û berjewendiyê wan ne li dijê hev de û Qeter ne di hundirê jeopolîtîkê gelekî zehmet de ye wekî Kurda û ji ber ku Qeter yanî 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 qorzîk ew Kornerek zor biçûk e ve îro ew kutla perayî li balê heye Sindoqê Siyadî Qeterî hezar milyar dolar e rola xwe dilîze ji bo parastina vê van perê gelek dixwaze rolek wê siyasî Kewatan behsê Kurdan bikeyn, bêguman ENKS pêşwaziyê li vê rêkeftinê dike û rêkeftin HSD bi xwe jî vajo kiriye. Dibe HSD û PYD tu zanî ev e jî. Yanî kewata li ser astê Kurdan aliyê nan yên siyasî gelo niha şûnda çawa îdara rewşa Kurdan li Sûriyê bike. Yanî di di sê astê îdare heye, asta yekem asta siyasî bêguman kaxeza 26 Nîsanê û eva gerek ders bi ji Kurda re. Dawî kesekî Kurda tune bi kûratî ji Kurda pê ve ew nakokiyê siyasî ne li ser tiştekî bûn, li ser îdeolojiyên dawî bi kar nayên li berjewendiyê Kurdê Sûriya de. Divê Kurdê Sûriye wê rewşê derbas kin û hemû wekî yanî yanî aîleyek siyasî ew cebhek siyasî hemû bi hev dûr kar bikin. A duwem îro Kurd bilwera projeyekî siyasî bikin. Baş e mafê ziman hebûna gelê Kurd hate ziman û bû tiştekî yanî qanûnî. Ê Kurd Yanî gavê duwem çi? Li Kurdistan salê salê 24 hebûna miletê Kurd hatiye ziman li Iraqê bi dû di doza otonomiyê kirdin û doza federaliyetê û karê xwe berdewam kirin gor rewşa vî welatî. Siyem divê bê ziman heta îro planek Kurda hebû, vijinek Kurda hebû, kontekstek siyaqî Kurda hebû karê siyasiyê di hundirê Sûriya de ji îro pişûn de Kurd wê çilo di hundirê Muadela siyasî Sûrî bi giştî kar bikin. Di vê awaya ji bo Kurdê Sûriye diyar be, hemû zanibin bê çilo kar bikin. Îro divê em li Şamê kar bikin, li Helebê kar bikin, bi civata komelayetî Sûrî re, bi civata siyasî Sûrî re, a aborî Sûrî re. Em dawî beşek in ji vî welatî, em ne beşek in ji welatekî de, ev welatê me ye. Divê di hundirê vî welatî de em kar bikin, em hez bikin, hez nekin ev welatê me ye û pêşeroja me û a civata me û a gêncê me û a neviyê me di hundirê vî welatî de ye. Em hêvî ne ev welat geşbîn be, welatekî demokrat be, modern be. Em ne li dijî vî welatî ne. Em mafxwaz in, ne zêde ne kêm ye. Kewata tu geşbînî bi rewşê? Ez bi ez tiştekî bêjim belkî belkî yanî cê cê wilo nerînek taybet be. Yanî ez dibînim dawî tişt ji Beis pîstir tune bû. Li dîrokê tiştek ji Beis pîstir tune. Tişt ji ew rengê netew netewî tundrewî erebî a ku erûbet be kar tanî ne a ereba ye. Jê tiştek pîstir û xerabtir tune bû. Îro rejîmek siyasî tê Sûriya. Vir di wir de dibêje Kurd hene, kar danûstandinê bi Kurda bike. Nema karê rejîmekî sentralîzm navendî wekî berê çêke. Kurd. Îro rolekî wana hebû, navekî wa yê navdewletiyê hebû. Karin karekî bikin di layê aborî û di layê kulturî û di layê siyasî de. Dawiya dawî li Rojhilatî Naverast hema çi bibe baş e yanî çi bibe ji ber ku rewşa xelkê wilo ye, dinya wilo ye. Ez geşbîn im, ez geşbîn im bi miletê Kurd her dem kare xwe çaksaz bike gor rewşa xwe yî neh û gor gor rola xwe yî neh û her dem li ser piya bimîn û mafê xwe bînin ziman û rolekî wî pozîtîv di hundirê va welata de hebe. Ev gelek girîng e di hemû şert û mercan de bi taybetî yên dijwar mirov berdewam geşbîn be. Her geşbîn be rêve dibe. Rast. Gelek spas birêz Rostem Mehmûd, nivîskar û siyasetmedarê genç yê Rojavayê Kurdistanê. Spas ji bo te û her xelkê me yê Rojava şad û bextewer bin. Helbete. Kurd bi giştî êdî sedsala wan be bi hîviyê. Belê temaşe.